Ev demek e ku pirsa pêkanîna navçeyeke aram li ser sînorê Tirkiye û Sûriyê ketiye rojevê de. Di demekî de ku berpirsên Tirkiye ragihandine ku Amerîka li ser wê pirsê razî bûye û bersiva Amerîka bi rêya Wezareta Derve re hat dema belav kir ku Amerîka li ser pêkanîna tu navçeyeke aram razî nebûye. Roja 29 Mijdara borî, Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çavuşoglu eşkere kir ku di seredana cîgirê Serokê Amerîka Joe Biden bo Tirkiyê, navborî razîbûna welatê xwe li ser daxwaza Tirkiyê bi avakirina navçeyeke aram ragihandibû. Lê Wezareta Derve ya Amerîka di daxuyaniyekê de gotina Çavuşoglu nerast derxist û ragihand ku heta niha Amerîka li ser ti pirsê razî nebûye. Li gorî daxuyaniya Wezareta Derve ya Amerîka, niha Amerîka çend pêşniyaran li gel Tirkiyê gotûbêj dike. Derbarê asêkirina sînorê wî welatî li gel Sûriyê, di nava wan pêşniyara de jî navçeya aram û navçeyeke dijî firînê hene. Berdevka Wezareta Derve ya Amerîka Jen Psaki neveşart jî ku nakokî di navbera Enqera û Washingtonê de hene. Derbarê çawanîna pêkanîna tedbîrên asêkirina sînorê Tirkiye û Sûriyê û got danûstandinên berdewam hene li ser çend pêşniyarên ku Tirkiye pêşkêş kirine. Lê heta niha nakokî hene û me ti razîbûn li ser pirsekî diyar nedaye. Her wiha Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çavuşoglu diyar kiribû ku di demeke nêzîk de wê civînek sêalî di navbera Fransa û Amerîka û Tirkiyê de were lidarxistin ji bo gotûbêjkirina hûrguliyên pêkanîna navçeyeke aram li ser sînorê Sûriyê. Ew navçeya aram ya ku Tirkiye dixwaze pêk bîne, dê dirêjahiya wê tevahiya sînorê Tirkiye û Bakurê Kurdistanê li gel Sûriye û Rojavayê Kurdistanê vekire. Bi berfirahiya 35 kîlometran. Wate dê her dê herêma Rojavayê Kurdistanê, Qamişlo, Efrîn û Kobanê di nava wê navçeyê de bin. Tevî ku heta niha aliyên Kurdiyên Rojava û di destpêka wan de Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD û Tevgera Civaka Demokratîk Tevdemê pêkanîna wê navçeyê ji aliyê Tirkiyê ve red dikin. Her wiha hikûmeta Sûriyê helwesta xwe ji vê daxwaza Tirkiyê re li ser zarê wezîrê xwe yê derve Welîd El-Muellem anî ragihandin. Dema ku navborê li Rûsyayê gotibû, navçeya aram tenê di bin berjewendiyê Tirkiyê de ye û Sûriye jî vê navçeyê bi ti awayî qebûl nake.